Navê min Hevalê Eto ye. Niha li akademiyê me. Ev çend rojek in hevalê me li vê derê perwerda fikrî dibînin. Tevlî perwerdê bûne hevalê me li vê derê. Em jî li vê derê perwerdê dibînin. Tevlî heval e. Perwerda ser esasê pêşdeçûna ciwanê Êzidî ye. Ciwan ka de ciwan karibin bêhtir xwe pêş de bidin. Bêhtir meselen xwe nas bikin, xwe Çanda xwe nas bikin, li çanda xwe vegerin, ser vî esasî min vê dirê perwerdê dibînin. Ez weke xortekî êzdî û rastî min ji xwe re pêwîst dî evro li vê dirê ez tevlî perwerdê bibim. Lê yan em li milê perwerdê de zanebûnê de kêmasiyê me zehf hene. Em jî weke ciwanekî êzdî me got em xwe tevlî vê perwerdê bikin, çîxek pêşdeçûnê li milê xwe de ava bikin. Û heke derfetê me hebin em ê hîç bêhtir xwe pêde bidin û hîç bêhtir tevlî perwerde bibin. Weke berî nuha jî me got taybet ciwanê Êzidî ciwanê Şingalê em bêjin berî nuha beriya 2014 perwerde kêm dîdûn rastî û piştî 2014 de hêdî hêdî ciwanê me xwe tevlî Perwerde dikin û perwerdê dibînin. Perwerde tiştekî herî esas e, herî muhim e. Ji ev roj ciwanê Êzdî re lê ciwanê Êzdî ji beriya 2014 de tiştek nedîtbû ser girti ser perwerdeka şa jî hatibê perwerdekirin. Lê ev ro roj em dibînin ciwanê me bi hez û coşeka mezin tên tevlî perwerde dibin û wan divê bêhtir xwe pêş de bidin, bêhtir pêşdeçûnê li milê xwe de ava bikin. Lê rastî jî Şingal û Êzîdxan a mihtacî ciwanên weka me ye evro roj. Teb'an metelen em weka ji nîvê rêyekê em ê vedigerine xwe ser rêya rast didine. Perwerde însanan dibe ser rêya rast. Însana pêş de dide. Pêşdeçûnê li milê însana de çêdike. Perwerde wisa dike însan çanda xwe, çanda xwe berê vegere. Lê em rastî jî nuha li Şingalê min re heftî ji sedî Şingalê çanda xwe winda kiriye. Lê divê bi çawa em ê dîsa li wê çanda berê vegerin her van perwerde em karin rojekê li çanda xwe vegerin. Na ne her tiştê însana metelen pêş çavê xwe dî wisa ye. Gelek tişt komplo bi serê ciwanên me de tînin evro. Bi gelek rêya şerê taybet bi gelek tişta bi gelek aliya ciwanê me îro roj ber û rê şaş dibin. Hêviya me ji ciwanên Êzidî heye bêhtir xwe tevlî perwerda bikin, bêhtir li zanebûnê bigerin, bêhtir heta jê hatibin nikaribin tevlî perwerda bibin li mal de kîtabekê ji xwe re bixwendin, li ilmekî bigerin. Înternetê hemûka heye ser înterneta karin ji xwe re li ilm bigerin, zanebûnê bigerin, dîroka xwe, tarîxa xwe bigerin, xwe nas bikin. Weka nuha jî me gotî metelen ciwan karê, derfetê ciwan hene. Evro ciwan girtî bi gelek zimana jî bixwendê çi erebî, îngilîzî, kurmancî bi gelek şikla gelek lixa xwendîna wan heye karin weka nuha jî me gotî çi bi rêya înterneta ji xwe re li zanebûnê bigerin û û çi bi rêya kîtaba bi van tişta ciwanê me evro karê xwe perwerde ke û însan ji xwe dest pê dike. Wextê însanekî ji xwe dest pê kir karê hevalê xwe jî ber û rêya rast bibe. Karê hevalê xwe jî çêke. Wisa bike hevalê wî jî ji wî fêr bibê xwe rêya zanebûnê de bide. Wela herî dawî gotina me ji ciwanê Êzidî ciwanê Şingalê dixwazim bêhtir xwe heta jê tên heta derfetê wan heye xwe tevlî perwerde bikin xwe li zanebûnê li çand û Ew ê xwe bigerin çand û exlaqê xwe vegerin û li çanda xwe bigerin. Em vê ji ciwanê Êzidî re dibêjin û hol hola tawsî.